بله سر ارتحاجن شش سبات را tam salekter bas bu rojek vek vi roje bu demsal jî bi heman rengî bû berf bû mij bû moran bû demjimêran tam çar û hevdeyên serê sibê didan nîşan ew tofana rabû îdî ew çar û hevdeyên şeşê sibatê ne wek çar û hevdeyên şeşê sibatê yê din bûn li 11 bajara da berxwe erdhecekî pir mezin 5000 kesan canê xwe ji destan li Amedê jî hejmarekî zêde welatî mixabin bûn qurbaniyên vî erdhecê li gora marên fermî 411 kesan canê xwe ji destan yek ji vala bi giştî 6 balaxane rûxiyabûn û 411 kesa ji canê xwe ji dest bûn. Îro salvegera erdhecê şeşê sibatê ne her ji boneya wî hem saziyên civaka sivîl hem ji saziyên fermî bi hev re dikêliya ku erdhej pêk hatta çalakiyên bibîranînê li dar dixin. Niha li navçeya Yenî Şehîra Amedê li ber avahiya galeriyayê me ku mola herî kevin ya vî bajarê bû. 89 kesa tê canê xwe ji dest dabûn. Ew kesên ku kesûkarê wan li vira bibûn qurbanî niha bernameyekî bi bîranînê li dar dixin dayîkek li kêleka min e qerenfîlekî sor di desta de ji bo bîranîna qurbaniyan tam di 4 û 17 da qerenfîl datînin ser wî ciyê dayê merheba. Merhaba. Êşa te dîsa teze bû çavê te bigirîne Teze bû. serê we sabe derbasî be tu di vir da rûdniştî kê te di vir da rehmet kir Aylakî me divrad rahmet kir gorma min û gedekê xwe bûka xwe layê xwe gişî xwe di 5 heb kuflet dindeman bin galeriya dimanin û ewanî di erdheca awil daxanî wan hilşiya ji xwe bilokekî hilşiya bû ew bloka Pê- bloka wan pênc kes 5 heb bûn Swediya wan çi bû Suadiya wan tuna bû mazî daxlînin ji Mêrdînê ne ji Mêrdîn mazî dax û dibin deman me 12 roja cenazê xwe nedîte piştî 12 roja me cenazê xwe biriye ewanî salek di ser re derbas bû êş hê teze ye hêwekê salî çûn vî saeta dîs em hatin dibin de bûn me telefon kir telefona wan derneket dibin de bûn Niha tabii hem rûnişvanên vira hem jî platforma parastina bajêr bi hev re û derbasî pêşwî balaxaneya Kulçiyayê bibûn derbasî pêşwir dibin û tam di wê kêliyê da di wê saetê da yê qerenfîl dayinin qerenfîlê bibîranîn dayê navê te çi bû? Hürriyet Dekeriye serê we sabe sağ bê gelekî sağ cîwan cinet be xwedê Xwedê razî bê amîn amîn Xwedê û pêxember ji te razî bê Sağ ol, sağ ol. kerem kediyim. Belê ciyên cuda cuda yê bajêr merasimên bi bîranînê birê ve diçin hem partiyên siyasî hem saziyên civaka sivîl hem jî kesûkarên qurbaniyên wê şevê sibat meha herî gün ya salê bû lê ji piştî erdhecên şeşê sibatê îdî meha herî dirêj ya salê em dikarin bu wî rengî bi nav bikin êş û elemekî zor zêde bêguman tu carî ew êşa ew tiştê ku me bi çavê xwe dît nayê ji bîrkirin ji bo wan qurbaniyan jî niha di navda parlamenter jî hene ez dibînim qelebalxekî zêde derbasî pêş avahiyê dibin û merasima bi bîranînê birêve dibin.